Roj xêra we, dewa Xwedê ser we gişka ve. Navê min Rostem e û îro ez dixwazim şehadetiya xwe bidim çi cureyê Îsa Mesîh min qenc kir ji rakê ji kansêrê. Ewa dest pê kiribû du sal pêş de meha noyêmbêrê sala 2023 ya. Wî çaxê êşek pêş de hat û çend roj kişand û ez çûme balîçê wekî zanim çi ye. Skaner kirin doxtir û min re gotin wekî van dermana bixwe wê derbas be. Pê re ji me dîtiye wekî goştê zêde heye ya lê zikê te. Gotin heta 18 santîm dirêjiya wî 8 santîm beraya wî hebû. Û gotin gerek em biyopsî bikin em zanvin ew çi ye. Biyopsî kirin, ew biyopsî ew e wekî hinekê ji wî goştê hildidin wekî zanin ew çi ye. Îja doxtir min re randevû dayîne wekî rezultat bêje. Û min re got wekî ew kanser e rake nexweşiya heram. Wekî sa got ez gelek berxwe ketim û ez nav xwe de dişmîş bûm ez teze 28 sal me ew ça bû ew nexweşiya ser min hat. Hele doxtir ji digot wekî van nexweşiya gelek ser meriyê emir da mezin de dikeve. Û ez pey re çend roja ketim dawa da û min ji Xwedê dipirsî çira sa bû lê wê çi be pey re û Xwedê min re qewat da pê xeberê xwişk bira xêrxwaza dê bavê min kalik pîrkê min pê xeberê şivana dawa Xwedê ser wan gişka ve û Xwedê min re xeber da pê devê xwişkekî û min re got wekî tev min biye tev min e wê dîsa tev min ve. Min wisa qewat stand pê Ruhê Pîroz û ez ketim nava dawa da nava rojiya da û Xwedê nav dilê min da dayînî wekî rastika ez ê qenc bim û min ber Xwedê sozek hilda wekî xweyê min heta xilaziya vê salê hela sala 24 a dest pê nebiye wekî tê min qenc kî heta wî çaxê ez dixwazim temamiya sala 24 a filan tiştî safte bikim. Û meha Dektembêrê min kîmya pêşê hilda xilaziya Dektembêrê gelek çertit bû lê Xwedê qewat da û pê re ji ew kîmya da doxdir analîza zêde kirin wekî bivînin ya lê mejiyê min ûra nexweşî heye yan na. Îja gotin wekî ûra nexweşî heye gerekî kîmya dodaj bikin. Her pel wekî diçim balîçê gerek du heft kîmya derbas bikim. Îja isa hat gihîşte meha hûnvarê 2024 a. Wî çaxê bîra min de hat wekî min soz ber Xwedê girtibû û ez nav xwe de dişmîş bûm dawa dikir xweyî min ez hile nizanim ez qenc bûme yan na min analîz nedaye ne ji rezultat stendiye wekî zanvim ez qenc bûme yan na. Û xebera Xwedê bîra min de hat wekî Xweyê me dibêje em gerekî pê baweriyê rê herin nek tu pê dîtina çavê xwe. Min ber Xwedê dawa kir min got xweyê min ez weke xebera te dixwazim pê baweriyê rê herim. Ez bar dikim ez îda qenc bûme. Rast e min rezultat nedîtiye lê ez bar dikim ez îda qenc bûme. Îja saj roj derbas bûn meha derbas bûn Kîmya duda ji min da ya sisya jî ya çara jî û min timê nava dawa da min ber Xwedê dawa dikir min digot xweyê min ev xebera te ez ser xwe hildidim. Xebera Xwedê da nivîsare wekî em pê birînê Îsa Mesîh qenc bûne. Nava Saxmos da nivîsare wekî ez namirim ez ê bijîm û ez ê kirinê Xwedê salix kim. Her roja min ser xwe van xebera digot, min digot xweyê min ez bar dikim ez îda qenc bûme. Çimkî xweyê me Îsa Mesîh dibêje, hûn çi ji bixwazik nava dawa da, bawer bikik wekî we îda stendiye û wê Xwedê bîne sêrî. Min pê wî baweriyê min dawa dikir wekî rastîka ez qenc bûme. Îja kîmya digihîje kîmya çara, kîmya çara Doxdir tê û min re dibêje wekî me analîzê diha kûr kiriye û me dîtiye wekî ew nexweşiya bûye agresîv û şansê wekî tu qenc vî gelek îda peye biye gelek nimize îda. Ji wekî sa got min got doxdir tu zanî ez bar dikim îda ez qenc bûme. Doxdir wî çaxê metel ma pey re ji min gelek biçiya skanêr bida. Ew skanêr wekî bivînin ew nexweşî gihîştiye ku. Du heftê pêr re min gerekî da skanêr bida. Û du roj pêş ya skanêrê ez di nav dawa de bûm û Xwedê min re dîtinokek nîşan kir wekî ez çi cureyê diçim ew skanêr derbas dikim pey re doxdir min re çi cureyê têlê dixe û min re dibêje wekî îda qenc bûme. Wekî ev dîtnoka min dît min got ez bar dikim ev dîtnoka bira pê navê Îsa Mesî bê serî. Û issa ji min çû du roj pey re min skanêr da û doxdir min re têlê xist. Min re têlê xist û got wekî îda ew nexweşî tune ye. Ew temiz vêsiya ye. Wekî issa got ez gelek şabûm min jê re got bîra te tê wekî du heftê pêş de min te re got ez îda qenc bûme ewa Îsa Mesî min re gotibû. Û doxdir jî gelek şabû û digot wekî tişt heye em nizanin. Çi cureyî dive? Û min digot ewa Îsa Mesî dike. Şikir navê Xwedê re. Ez zanim wekî îro jî gelek merî derbas dibin nava wî riya nexweşiyê de. Ez dixwazim we re bêjim wekî rastîka Îsa Mesî qenc dike. Gumana xwe ser Îsa Mesî bînin. Çimkî xebera Xwedê dibêje wekî pê birînê Îsa Mesî em qenc bûne. Em gerek pê wî baweriyê em rê herin. Rastî Îsa Mesî emrê xwe sa me gişka da. 2000 sal pêş da ser xaçê mir wekî ez û to em bijîn, ez û to em qenc vin, ez û to em aza vin ji mirinê, ji guna. Şikir navê Îsa Mesî re. Gumana xwe ser Xwedê Îsa Mesî bînin. Rastî Xwedê me heye, Îsa Mesî heye. Û ez şikiriya xwe didim Xwedê sava wan civîna wekî sav min dawa kirin, sav xwişk bira, sav kalik pîrkê min, dê bavê min, gelek merî sav min dawa kirin û Xwedê dengê wan gişka bihîst. Xwedê dengê me dibê. Nava xebera wî de dibêje wekî destê Xwedê kin nîne wekî aliyê me bike, ne ji goyê wî giran e wekî dawê me bibê. Rastîka Xwedê dawê me dibê û me qenc dike û me aza dike û me xilas dike. Bira dawa Xwedê serwegişka bive. Amên.